Belê êrişa li ser Efrînê dikeve roja xwe ya 15 ev 15 rojin êrişên gelekî dijwar diçine ser Efrînê. Îro em ê behsa rewşa herî dawî ya Efrînê bikin gel Husên Omer Husên rewşa herî dawî îro çi bû bêhtir şer li ku derê bû li Efrînê? Belê dilbixwîn şer û bombebaran ya herî û tobarana herî giran li Bilbilê bû. Em ê paşê werine ser hûrgiliyê wê ji ber vîdyoya wê jî li cem me heye. Lê ji bilî wê jî navenda bajarê Reco û gundê Hec Xelîl ku dikeve rojhilat bakurê Reco nêzîkî Reco e îro danê sibehê bi topxaneya hatibû topbarankirin li wê derê top hatine barandin. Her wiha li şiyê gundekî nû gundê Hecî Hesna heye ku Li ew jî dikeve bakur rojhilatê Şiyê îro ew jî hatiye topbarankirin ser nahiya Şiyê ve ye. Li devera Raco gundê Edema, gundê Emera, gundê Mamila Elbîskê li wê derê şer dijwar e ji ber ku çekdarê opozisyonê ketine wa gunda de hewel didin şervanê YPK ku wan ji wir derxin weke daxuyaniyê wa derdikevin. Li gundê Şiyê jî ji xeyrî gundê Xelîl ku ketibû destê wan de û ji xwe jî girê Îzaê behsa gundê Hecbilo tê kirin ku ew jî li qublet gundê Xelîl e ew jî şer çiye çekdarê opozisyonê gihane wir. Eger em herna ser Bilbilê îro ji Bilbilê ji Bilbilê Hêzên YBK'ê ji dewr û berê Bilbilê binkeyeke serbazî a hikûmeta Tirkiye, artêşa Tirkiye tobaran kiribûn. Weke bersevdan Tirkiye jî çend dever li dewr û berê Bilbilê tobaran kiribûn. Rûdaw dîmenê taybet, vîdeoyê taybet bi Rûdawê hene ê wê bombebarankirinê em bibînin. Belê ev dîmenên wan wê êrişê ne. Belê weke em dibînin ew bêhtir ji cihekî hatiye topbarankirin û her wiha balafir jî ser bilbilê re firîne di wê Zirareke gelekî mezin bilbilê dîtî nahiya bilbilê bixwe. Heta niha tevlî ku çekdarê opozisyonê ketibûne nav bilbilê de jî roja pêncşembê û roja înê hatibûne derxistin lê dîsa wêrankariya ku li bilbilê bûye Ne weke ya Cindirêsê. Cindirês herî bêhtir hinek taxê wêna dibêjin heta serê sedî not jê hatine wêrankirin. Eger em li ser Bilbilê cihê ku Bilbil Hesên çiqas dûrî Bilbil tenê 2 kîlometre 2 kîlometre û hinekî ji sînor dûr e 29 kîlometre navenda bajarê Hejmara şînê hejmara nişteciyê wêna sala 2004 li gor amarê 2004 nêzîkî 13 heta 14000 Xelk bû heta berî ku ev şerê ha pê dest pê bike em dizanin gelek xelk ji Helebê wana vegerabûne gundê xwe tê texmîn kirin ku hejmara xelkê gihabê nîzîkê 20 hezara berî vî şerê ha gundê ku li Bilbilê ketine destê çekdarên opozisyonê de û niha şer li ser wa heye û YBK dixwaze vegerênê eker em ji herî banî dest pê bikin Şingêl heye, Bîkê heye, Elîkerro heye, Tipeyra Ze'rê heye heta ku em werine Baliya li ser sînor dûvre gundê Qurne heye. Ev gund piranî hemû gundên gundên sînorî. Belê gundê sînorî ne. Bi ji Bilbilê devera herî bêhtir çekdarê opozisyonê û artêşa Tirkiyê bi kûrayî hatine gihane Qestelê, Qestel li başûr Ev ev ne Qestel Cindo ye? Na na ne Qestel Cindo ye. Xeyrî wê jî gundê Kurdo heye, Ebûdanê heye nêzîkî Çiyayê Şêxûrzê. Çekdarê opozisyonê gihane heta wê derê û şer di neqebê nawa û hêzê Ev bû rewşa dawiyê ya herî dawiyê di derbarê êrişên ku diçine ser Bilbilê de.